Di heştemîn Kongreya Partiya Yekitiya Demokratîk, PYD, de Enwer Mislim weke hevserokê nû û Eyşa Heso jî ku ji kongreyê berê de hevserok e, ji bo hevseroketiya PYD'ê hatin hilbijartin. Heştemîn Kongreya PYD'ê bi diruşma Bi Yekitiya Demokratîk em dê dagîrkeriyê têk bibin, Rêveberiya Xweser pêş bixin û Sûriyeke demokratîk ava bikin, li hola Aram Dîkran ya Çand û Hunerê ya li bajarê Rimêlanê her du rojên 24 û 25 ê vê mehê bi rê ve çû. Di kongreya PYD'ê de êvara borî Enwer Mislim û Eyşe Hiso weke hevserokên wê partiyê hilbijartin û di yekem daxuyaniya xwe de ji tora medyayî ya Rûdaw re hevserokê PYD'ê Enwer Mislim ragihand ku ew ê berdewam bin li ser piştgiriya destpêşxeriya Fermandarê Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Kobanî bo yekxistina nav mala Kurdî û avakirina yekhelwestiyê. Her wiha hevserokê PYD'ê Enwer Mislim da xuyakirin ku deriyê wan ji bo diyaloga li gel hikûmeta Sûriyê vekirî ye û divê hikûmeta Sûriyê îtîrafê bi rêveberiya xweser bike. Hêza Sûriya Demokratîk ya General Mezlûm Ebdî berê jî partî destek dikir, em ê wê berdewam bikin. Hêzên me yî Sûrî ya Kurdî helwestên me dibe yek bê ji bo mafên gelê Kurd, mafên tevayî pêkhatiyan ku li Bakur Rojhilatê Sûrî em karibin pêk bînin û tevayî Sûriyekî demokratîk û nenavendî em pêk bînin. Lê li ser esasekî ku Sûriyekî nenavendî, Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî ku kanibê hemû pêkhatiyan di hundir xwe de bigire. Lê mexabin hikûmeta Sûrî, Şam, helwestên xwe yî hîn heta niha dixwazin rêbazên kevn bimeşîne, rêbazên eskerî bimeşîne, rêbazên tehdîdê bimeşîne. Neh sal e ev rêbaz bi ser neket. Geres hikûmeta Sûrî ji bo bercewendiyê gelê Sûrî bi xwe bi xwe berçav re derbas dike. Herêmekê hatî çêkirin, neh sal e, heft sal e ev rêveberiya xweser hatî çêkirin, kedek pir hatî dayîne, gelek parastin ji vê xelkê kiriye. Em jî wek partiyên di hundir vê rêveberî de em xwe dibînin ku geres hikûmeta Sûrî Helwestên xwe di vî alî de bi partiyên siyasî re û bi taybet ji bo xelkên Bakurî Sûrî tevayî pêkhatiyan de bîtir zelal û siyasî be. Enwer Mislim hevserokê Partiya Yeketiya Demokratîk PYD kî ye? Enwer Mislim di sala 1976 an de li bajarê Kobanî ji dayik bûye. Ew derçûyê Kolîja Mafan, Hiqûq, ji Zankoya Helebê ye. Pêş krîza Sûriyê wî çend salan wekî parêzer li dadgehên Kobanê û Helebê kar kiriye. Ew serokê Rêxistina Mafên Mirovan li Sûriyê bû û berevanî di ber girtiyên siyasî de dikir. Yek ji damezrînerên Rêveberiya Xweser li Kobanî û Rojavayê Kurdistanê ye. Di 27 ê Çileyê sala 2014 de dema ragihandina Rêveberiya Xweser li Kobanî, ew bû serokê kantona Kobanî. Di dema êrîşa DAIŞ'ê de li ser herêma Kobanî, ew ji nav bajarê Kobanî derneketibû û piştgiriya şervanên YPG'ê kiribû. Di sala 2017 de bû hevserokê herêma Ferat ku her du herêmên Kobanî û Girê Spî li xwe digire. Di roja 25 ê Şibata 2020 de di Kongreyê Partiya Yekitiya Demokratîk yê heştan de bû hevserokê PYD'ê.